Navê min Beyar Seîd Ehmed e, xelkê Dihukê me, Akinciyê Dihukê me. Şûlên bazirganiyê li welatê Tirkiye de ez şûlê bazirganiyê dikim. Min divê çend rûnkirineka bidem ser babetekê Daliya û Selamî ku ketine şûşa mîdyayê de ku belav bûye çi rastî ji bo nîne min divêtin rastiya dirist ez nûke bêjim. Daliya Mehmûd Mislim gel PKK bûn xelkê Rojava bûn û Selamî Selamî Yilmaz ku malbata wî Yilmaz e ku ew xelkê Bakur bû welatê Tirkiya bû ku ji Rojava hatine Herêma Kurdistanê. Bi rêka malbata Selamî Yilmaz Elaqeta malbatê daxwazî ji min kiriye ev çim bime kefîlê Dalya Mehmûd Mislim yan ku bîte biraza Salih Mislimî. Ez bûme kefîlê herdika. Bû mayê çendekê mayne li def min, min birîne mala xwe da, şiqa min da, bû mayê çendekê mayne li def min. Û piştî bi hezkirina xwe ewana dixwaz bizivirine welatê Tirkiya da. Û Selamî Berîka Dalyayê bo qesta welatê Tirkiya kiriye. Roja neyê heft ser daxwaza xwe Selamî Yilmaz bi zivrîte welatê Tirkiya da û radestî welatê Tirkiya da kiriye ser hezkirina xwe bi zivrîte ve. Piştî hingê Dalya Mael Defmen. Wextê Dalya Mael Defmen piştî Dalyayê Mael Defmen malbata Selamî Yilmaz Telefon peywendî min kir, gotî kesek dihêtim navê Ehmed e, qeçaxçî ye ku bigehîniye, Dalyayê bigehîniye, destê wî rêka qeçaxî derbasî Tirkiya bibîtin. Piştî ku elaqatên me yê peywendî me peyve kirîn, roja yazdehê heft min Dalya biriye Zaxo nêzîkî Pira Delal wê saha geracê Sara min biriye wêrê û qeçaxçî bi navê Ehmed bi rêka malbata Selamî Yilmaz hatiye Dalya ji min standiye saet neh û nîvê şevê min Dalya teslîm kiriye. Piştî min Dalya teslîm kirî şeş saeta borîna şeş saeta malbata Selamî Yilmaz telefona min kiriye gotî Dalya geştiye destên me. Piştî Dalya geştiye destê wan a Tasvîr wêne bom firê kirîne ku Dalya û gel dabû bom firê kirîne ku gehiştiyê. Piştî gehiştîne pirê ketîne û çûne bo Mêrsînê. Çûne bo Mêrsînê de roja paştir saet çarî êvarî telefon kiriye gotî em ê li Mêrsînê. Wextê gehiştine Mêrsînê roja paştir de Dalyayê çûye seredana Zelamê xwe kiriye Selamî Yalmaz. Çûye ma ciyê seredan kiriye zelamê di hefsê de bû çû gel malbata Selamî. Pêk ve çûyne wêrê ma ciyê û piştî vegeriyane mala xwe di roja Dalya çû xwe radest kiriye û xwe radestî hikûmeta Tirkiya kiriye û îfadê di xwe dayîne. Û nûke jî ev rûke jî Selamî zîndanê derketiye serbest bûye. Vê gavkê di nav mala xwe de û piştî çend rojekê dî jî Dalya jî dê serbest bîtin. Çi aleqeyê ti kesê nîne hatina Dalya de. Dalya xwe qaçax derbas bûye. Hatiya gel zilamê xwe û ew xwe hatiye Mersinê teslîmê dewleta Tirk bûye. Ew xwe teslîm bûye. Ew xwe teslîm bûye. Er ew xwe teslîm bûye û qaçaxî ew xwe hatiye. Rêka qaçaxçî hatiye û ne ne malbatê beyar tevlî hev bikin, ne malbata xwe tevlî hev bikin ku tenê bêje min û Dalya wê karê ser xistiye û Dalya xwe hatiye Mersinê, Mersinê teslîmê polîsa bûye. Belê, Dalya bi xwe hatiye. Erê Dalya bi xwe hatiye. Ha.